Jixwe ev çend roj in di tevahiya Sûriyê de nerazîbûn ji bo buhayê genim derdikevin, xwepêşandan in, çalakîn in, hinek dîmenên xwe belav dikin. Îcar vê carê dîmenek li ser medya dijîtal belav bûye ku cotkarek ji ber buhayê genim ji ber ku kêm e digirî li pêş kamîreyê û bi gotinên xwe nerazîbûna xwe ji ber vê yekê nîşan de. Dibêje ka werin binêrin bê çi hatiye serê gelê Sûriyeyê. يا يما يا يما اقعدي وشوفي ابنك الفلاح يا سوريا. يا ولوان العرب وين اهل النخوه يا ولد احكم على الشعب السوري.